Ku janë shqiptarë? Ez nûkeya li senterê Malmo, wekî dibêjin dilê Malmo. Ez hatime mezintirîn balaya Malmo. Tiştê wan yanî gelek gelekî paqij û yê erzan dî parê Malmo dî bihayê Malmo. Çunku li Swêd gelek tiştê giran e. Bes mecbûrîn yê kulê jîn mecbûrim xwe qatînin. Gelek gelek zor e û min xanêreyê bin vî de kiriye ber xwe. Min gotî çakî tiyê sîre min sar nabînim. Ez derket gelek gelek zor e. Iniciativa Empiramo bu favorite min ve Body Shop e. Ez gelek hez dikim çunku tiştê hemî yekî xwezayî ye natural e. Ku zanê verê jiyan yanî hindê wisa nahênîne hema ku tu wekî Kurdistanê rîniye xwarê û bez bixwî. Yanî tu çend bixwî lazim tu hind şûr key. Tu çend mesrefî key lazim tu hind kar key. Lê bînî wextê çiye dikana xelk wextê tiştî dikirîtin ne hema yê Kurdistanê çî bi cimle û rabta û nizanim çi kirî. Ew hîn dikirin dî mesrefa kê dixwe. Pardon. Dem baş, hîvîkem ku hîn baş bin, rewşa we ya baş bîtim. Ev ke ez siharê ji xew rabûm, elesas me jivanek hebû. Ez rabûm her telefona hevala xwe dikem, her dikem, nama fiqê dikem, dij nikabûm adresî firê kem ma ji ku de biçim hat tê ez zam to ma xew bersivam nadet. Ez rabûm bo hevalekê xwe nama firê kir, pêagehdar û dê çine jivanî. Gote bêjim ya ma xew xatîn. û sara bûm adresî firê kir da ez biçim. Got da bême mal min we ez ê te adresî firê ke. Min jî gote ma ne evro dibêtin ez û Yasmîn biçîn me jivanî heye. Got ne Friday eynî ye. Şnika min got oh ez a dînim. Ez vê spêdê ji xew rabûm ya xewa hinda xweş vê ca serma nav ciha da gerim. Bêjim ez dîn bûm. Şinîne ez ravêreke çim sekena va dikana heta êvarî. Êvarî konserteke muzîkê ya heye û ez mêvanim dîsa her li ahengeke muzîkê. Temaşekin çawa bikin xweş dibe hewa wê nekim. Take me down. Vertical sovereignty, bear witness, behold its royal gills, absolute power at 3,000 feet. For the king, head up, a tail down. Demjimêr dehonî vê şevê ye. Gelek gelek zor çemede. Em ji ahengekî hatîn. Hevala mêvan bû ez çi bûm dige. Ew ê ez mêvan kirim. Ne ema ez çi bûm dige. Gelek xweş bû. Yani min çi tiştekî kirêt nedît. Hemî tişt canî. Nizanim yani rastî bi welatê xwe mandî kiriye xwe westandî heta ku şên civakê xwe ava bikin heta şên welatê xwe ava bikin jîngeha xwe çêkin. Nizanim ez hendî lê digerim ku tiştekî kirêt hebî deva mirovan nîne. Yani nizanim. Hêvîdar im ku ew tiştên ku em li ser tavî meseleyê kapîtalîzm û ewan tişta jî nemînin her tişt berev başiyê biçin. Bêguman çi tiştî timam nabît. Her tiştî dê başî û xirabiyê di xwe hebin. Lê em hêvîdar im her tişt baş biçî, xirab jî baş bîtin.